Cem Yasanasê Kurd Bilind Sîno baweyekî rasterast min re mamoste Bilind dem baş beriya hemû tiştekî. Ev di salekê de binpêkirin dermafê we de hatine kirin yê ku li cem Netewên Yekgirtî hatine belgekirin bêguman jimare ji wê çendê meztir e. Mafên wa zarokan di welatekî de ku ceng tê de hebe pêwîst e zarok çawa were parastin? Bi rastî divê di vê mijarê de em vegerin hebek birek pêşî wekû sala 1924 pêştirîn bangek derket banga Cinêvê bo mafê mirova. Ew maf tê de hat parastin bi şêweyekî wekû xwarin û vexwarin û ew ciyekî karibin tê bijîn. Sala 1959 ew jî bangek derket ji bo mafê zarokan. Hebekî firetir bû, 10 xalê wê bûn. Ew jî bes neket meselê şer û ew tiştana. Yekemîn yekemîn dikaribêj yanî rêkeftin bo mafê zaroka yanî wekû bingehek danî bo mafê zaroka. Li 1989 de ev ev rêkeftin li 1990 yanî cidî bû. Di madey pêşî yanî madey xalî reqem yek divê ew zarok gunegiştî bi 18 salê yanî mefhûmê divên ev ya zarok. Yanî heta negihê 18 sal ev ya dibe zarok. Lê kêmasiyek jî ew jî tê de hebû wekû kesê êg 15 sal karîbûn têketana şer û ceng bêg kes yanî wek yanî semahekî hebû istisnaekî hebû. Ev ya protokolek hat protokolek diyar sala 2000 de ev ya ew jî qedexe kir. Qedexe kir kes muşarekeyî bike bi şer û ceng û ayan leşkeriya neçar kêmî 18 sal û dawe kir yanî bo her kesekî her dewletekê kê temenê. Baş e mamoste Bilind vê dirê pirse we yanî li Sûriyê heta çi radeyekê pabendî bi yasayên mafên zaroka hatiye kirin? Sûrî protokola 2000 a bo ew rêkeftina mafê zaroka imze kirî li sala 2003. Pabend bi her şêweye. Yani niha piştî 2011 jî rejîma Esed pabend e ango Sûriye bi giştî ew aliyên ku li Sûriyê ne pabend in bi yasayên zarokan? Ew bi xwe Sûriye bi giştî pabend e, bi îtîbar pabendbûnê wek imze kirî 2003 imze kirî li ser vê rêkeftinê û li ser protokolê ye. Lê tiştek heye li nav protokolê madê xalê reqem 4 ew ew ya dibêje dibêje çi kesên çekdar çi kesên çekdar nabê zaroka bi kar bînê kêmî 18 sal. Ev e wek wekû biryarekî li ser ew kesên çekdarê êg Belê mamoste Bilind pirsa min vê de yanî niha li Sûriyê piştî şoreşê û sala 2021 em bêjin îltîzam bi wan yasaya qanûna hatiye kirin? Na na nehatî kirin. Ne ji qîberê ne ji aliyê rejîmê hatî kirin û ne li aliyê cihetê çekdarê yanî. Kesek nehatî kirin. Yani rêkeftinek hebû ala esas, rêkeftinek hebû li 2014 ma beynî PYD û wek bangek Cinêvê bû. Ew jî ala esas bo zarok yani qedexe bike meseleyê leşkeriya zaroka. Li 2029 meha şişa 2019 fermandê Qesede Qesed yani ew jî bi Baş e mamoste Bilind ev zarokên ev zarokên ku mafê we hatî xwarin weke çekdar hatine bikaranîn çi hatine kuştin şêwe xistin mafê we ji kî were standin bi çi rengî mafê we were standin? Dizane ew bi xwe dadgahê tawanê navdewletî heye evana ku kêmasiyê heta ana heye bi rengekî ev nehatî nehatî belgekirin bi şêweyek şêweyek rast. Yani ev raport bi xwe ev raport ana derketî. Li madeyê 25 li ew wek dê nîzam Roma li esasê a dadgahê tawanê navdewletî divê muleheqeyê cezaî yanî wekû kesên tometbar bin ewana lazim bi kesayetî diyar bin ne ke dewletê ne ka rêxistinê ne ka şexsin xuya bin bi nav xuya bin ewana muleheqe dibin dewlet muleheqe nabe yanî yanî heta niha ev teqrîr tê nehatî navê kesê êgê van kara kirî yanî tehdîd nek nîşan nekirî negotî ev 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 ya kêmasiyek gelekî mezin di vê teqrîrê de û teqrîrê yanî raportê pêştir jî Bi ev şêweyê wek raportin dikaribê siyasî û diplomasî ne bêtirî ge raportin destê xwe de deyn li ser birînê. Baş e mamoste Bilind yanî li vê derê kes û karên zaroka bêguman hemû nagihine dadgeha navdewletî. Li ser astê navxweyî herêmî çi Ji hatê xwestin bikin ango çi rê li pêşiya hene ta ku mafê zarokê xwe vegerên ango bikaribin zarokê xwe ku hatine leşkerkirin vegerên. Ana tiştê ku bi destê wan tê ew ew dadgahê taybet tune ne ku îro meselen ew mafê xwe li pêş wan deynên û şirove bikin û biryarekê bidin li ser ew. Welakin karin di vê çarçovê de karin belge bikin. Bi belge bi navê, bi ciyê yanî divê bi rêkî zanistî û bi rêkî akadîmî kes karibe evana belge bike ji bo sibê dê danî li pêş destê dadgahê navdewletî yan dadgahên niştimanî bin yan çi dadgahê ji pêşerojê be. Ta niha kesekî vî karî bi reng şêwekî akadîmî nekiriye. Belê. Anha jî, anha jî dadgahê navdewletî mecal yanî heye karibe kes yanî ev faylana deyn li pêş wek ku mudeîl am jê dibêjin dawekarê giştî ev ya karin li pêşiya wî deynin ew kare bi wek lêkolîn bike bê vegere li wan dewleta ew dewletê xwedî bike karê lêkolînê bike heta radeyek û astekî ev wana giş belge li pêş destê wan û teqdîm bikin bo dadgahê navdewletî yan dadgahê niştimanî li welatê dinê ew kesê. Gelek spas ji bo yasanasê Kurd Bilind Sîno ku te min re bûyî. Gelek spas.